Evar baş seyvanên heja îro em bi Kekvelî Sebrî ve bi programekî nû ve disan bi we ranê. Mijara programa me romana Kekvelî Sebrî yarın Mirat bî em ê bi wî vesileyê dereqê romana Kurdî û edebiyatê de zî hinek qeziyan bikinê. Kekvelî tu sê xêr hatî. Dem başkeke Elî ez dibînim tu xortî ya. Xortum nizanim te digot ez belkî kalim loma. Ya tu roj bi roj xort dibî yani ew ji ku tê. Ez spor dikim belkî ji wî ye. Baş. Yan zî ez hêfa xwe ji wextê digirim. Ya axa koçgirî pîroz e keke Elî meriv ji wî axê ve herhalde zû kal nabe. Nizanim vallahi kalbûyîn parçekî ji jiyanê ye. Yani tu dibêjî bila dilê meriya xort be. Yani ew zî înşallah. Bila dilê me xort be. Em ê îro ji romana te dest pê bikine daviyê hinekî ser romana Kurdî ser edebiyata Kurdî zî bisekinî. Lê destpêkê de ez bawerim baştirekî tu ji me re ji romana xwe rûpelekî bixwîne yan zî rûpelekî nîv de çawa dîtiye paşê em dest bi qeziyê bikinê. Di wî navbênê de erê bifermo. Ramanên xweş, axaftinên xweş, kirdarên xweş. Silêman Bek bi mêvanê xwe re mijûl bû, bi lehengê xemgîn re. Yekem ji berxwe îskana çay rakir, cê qurtek vexwar û dûra. Dûra jî dest bi axaftinê kir û di axaftinên xwe de wiha got. Razî, tu jî wek min dizanî ku em ji qewman qewmekî kevn û dîrokî ne. Rûmet, mêromêrxasî, ciwanmerî, mêvanperwerî, esalet, kevneşopî û hema îdî tu bibêje. Ev hemû kelepor ji bo avûkalên me maye. Ew ê wisa jî bibîne. Li ber van neyarên bêbav Kurd û serî bitewînin? Na, me tu car serî netewandiye û em ê netewînin jî. Ez vîya wer dizanim û wer dibêjim. De tu yê werî çi bikî ku êş rê nade me êş. Bixabin, êş ranede ku rê nade ku em ê bi miradê xwe şa bibin. Êşa me êşekî dijwar e. Derman bibêjî dermanî ne û tu yê bibêjî bila jêra kew hebe kew nebe. Tu yê bibêjî çima. Ji ber ku xelk û alem bûne xwediyê tac û text, em jî mane bêpar û bêdewlet. Helbet nebê sedeme pirsgirêkên vî milletî ne li derva û di hundir de ne. Wek xisûmet, bêîtîfaqî, cudiyatiya ol û zavan, nêyartiya êl û eşîran, berjewendiyên malbatî û hewdû. Li gel me rihê netewîtiyekê me birasî. Belê, rihê netewîtiyê.
هکه مرو لسر قانون کوجمریان هاتنه خواستن نه جمهف به هفره کارو خباتی نکه نه دکاره هیویه بده نه جدکاره ری بگره و پیش روژه را بده به اتفاقی درد سری دردانه ورحصل جه ایشان جه ایشه گران و بهترمانه هکه اتفاقات نبویه توی جمره قالا پیش روژه بکی نجيت ورش مرقلا جانك برمت مالك باتفاق تجي لك باتفاق تشتره بلا اخوي زاناي خني والرحمه ازدان الدرمان ليبه اسقل احمدي خانتكم ايش واوجي ايش ابي دلي تنا زمان ودفيجه بلي درزكن هلبس دا هلبس خدا او اجمرا واحد بيشه خاصك تيجي ابا زلال نادم بحوزه كوسري لهب حاطنا قصر شيرين جي ناوين تو مفري بيشتي روجا ما بوطاري مرن خوشج امبري بيشتي خواندنا مر زكان جاري كدن حط سر اخفتنا خويا بري و غوت بلي برازي عزيز تجي دبنيكو زاناي مزن جه پیمانا قصر شیرین پروپر عجزه جبرکو دنا بین دولت عثمانی و عجمان دا اخوالاتی وی حتیه داوش کرن زاری نوزوین بدل آخکتیه جان مرف جارهی جان دل خواه لرزی کم باردکه و جارهی ده کلام دا تین زمانو تو بشه راستیه و مرم نخوازه او راست داریه دا بمینه براسی راستی اوکو حتی مرو نبه خودی تاج و تخت نه ظلم و زورداری دقده نه جور و جفا نه جی ایلت و زیلت کک وری سبری گرک سپاس ام آنها دسان بردوام بکنه گرک اوالان تماشوانان سلاو شاندنه جبرا سلاو مزی جوان را گرک سپاس تماشا دکن مگوت ام بره جوه که دست بکنه ناو میراد جبو چه یار میراد جبو چه بکارانی بله براستی رومان ناو خواه اجی گوتنین خالد بگی جبری ورگرتیه خالد بگی جبری دماتی گرتن ده لبیتلیسیه شيخ علادين شيخين هرمي شيخ مخصوم هي شيخ علادين هنا وانا نورشيني حيزان هنا وانا دخوازن خالد بگي گرتگاهي دا ببينن ترم بيتلسي بوالي را ناوي والي كازم ديركه هنا ناوي ويل كولانين بيتلسي هي جمرا ايشك برمزنه ناوي خالد بگي جبريل لوان كولانا نينه ل ناوي كازم ديريك لوان كولانا هنا هي كازم ديك ود گرد بيجا گركو هم بالزمان عثماني باخفن لقال وجي لشكريكي هبه وند كارم خالد بگي را هبدتني بيك بينن خالد بگ وياد بيسه دبيجا نا گركو از بكردكي را بزماني كردي نه آخفم جوی تکلی تو مفای نابینم از نکارم والحاصل والی قبول دکه شیخ تره خالد بگی دبینه خالد بگی را دبیجه تکلی اما مصطفى کمال هیه هرکی کو کراسی کردیاتی لخواه بکه تیداد شوته دواره دفج کردیاتی برده خالد بگ ود گرد بجاز کتمه بحرکی ببینی نه قایخه نه گمی چوینا وی ری هیه لی وگره وی ری ننه اوری ریا یارو مرادیه جریا یارو مرادی وگر نابه شیخ دبیجه خودی تخلاص بکه خالد بگی جبری دبیجه جبوی من دعا نکه دعا بکه بلا خودی کردان خلاص بکه یعنی مبزانستی سریدانیه وری
ev rêya yaro miratê ye. Ev gotina wî bû yani di girtîgehê de ji zimanê xwe tavîs nade. Çima em viya dibêjin? Mesele ne ku em viya tînin ziman pesnê didin an jî pê mijûl dibin. Lê dibe siyaset viya li ber çavan bikire. Bibêje ha demek di wî demê de xalq bekî cibrî ji zimanê xwe tavîz nedaye. Di warê siyasetê de jî dibe em zimanê xwe bingeh bikirin, bi zimanê xwe siyasetê bikin. İşte êşa me, êşa îro ev e. Ji ber wekî ez dibêjim dibe em ji em nikarin dîrokê binivîsînin, lê em dikarin ji dîrokê dersan bikirin. Ji bo pêşeroja xwe, ji bo siyaseta xwe. Di vira da belkî ez pir tûj dimeşim, tûj dibêjim, lê ez dibêjim ji ber ku dîrok hişê netewane. Yekî elî milletê ku hişê xwe wenda bikin gêjin. Gêj nikarin rê bikirin, nikarin hêviyê bidin, nikarin pêşerojê ava bikin. Yani em dikarin wiha bêjin. Baş ez verim virê mümkün e pirsê min ev bibî cevabê pirsê min zî na berê te nivîs berek te var romana binivîsandana te ez baverim bi tirkî zî teşî nivîsandibû daviyê te çima dest bi Kurdî kir çi tiştê te teşvîkî vî karê kirî? Kekê elî ji bo vîya gotinekî me Kurdahiye dibêje heta me xwe nas kir emrekî derbas kir. Yani heta ku bi rastî jî me xwe nas kir em bibêjin emrê me derbas bû bi hûrî êmen beriya vî romanê min du cîlt ji bo xatirê xatiran bi navê Kurdo du cîlt roman bi Tirkî nivîsî. Lê ez wî wek qelêra destan de hesibînim û ez wek pituk jî nehesibînim. Yani ez kedam tê de heye 10 sal li ser xebitî me, lê ez wî ji bo milletê xwe ewk nabînim, pîroz nabînim. Ji bo milletê min ger ku mikarîye li ser dûroka wî bi zimanê wî roman nivîsî ez dikarim ya pîroz bibînim. Em milletin, her millet bi zimanê xwe heye tenê ne hebûna zimanê lê wexta te ziman ji bo roman, ji bo şano, ji bo sînamê, ji bo baloyê, ji bo tiştî wisa bi kar anî ziman e. Yani ji ber wî yekê jî Yaro Mirat romana bi zimanê Kurdî ye ez viya ji bo xwe wek roman dibînim. 21 vî mehê keke elî roja zimanê Kurdî ye, roja zimanê dayîkî ye. Ez Yaro Miradê ji bo zimanê Kurdî wek diyarî didim di xizmeta ziman da Yaro Miradê bila ciyê xwe bikire. Bila va programa me zî bibî diyarî ji bo dayîkekî zimanê xwe bi zarê xwe re hîn dikin. Keke elî tişkî din jî pir balkêş e em her du jî bi zimanê Kurdî diaxivin. Yekê me ji koçgirî ye, yekê me ji gimgimê ye. Lê em hev û du dikarin bigihîşin me çi gotiye, em çi dibêjin, axaftin çi ye. Ji ber wê yekê dijû xwezika keke elî tu hemû programê xwe bi Kurdî çêbikî. Yani yekekî wê demê yekekî Kurdî fam nakin ev ji bo wan zametî peyda bibî ji ber ki piraniya Kurdê me aniha Kurdî fam nakin. Hindik mesajanê gerek bigeşin wan zî ji bo ji ber wî Tirkî zî hewce ye. Tirkî aniha ji bo Kurdê me zî biye lingua Fransî. Yani biye zimanê sereke biye mecburiyetek yani em bixwazin me xwazin millet Tirkî xeber dide dixwazî Tirkî bibîzî baş e. Em disan vegernê romana te çawa yani tarif dike ev romanîkî tarixî ye, romanîkî siyasî ye, romanîkî romantîk ye, çawa tarif dike romana xe? Keke elî min piştî ew her du romanên Tirkî Kurdo mixwast ez hewes bû mixwast ez romanekî evînî binivîsînim.
yani ser evini romaneki benefsine. Veri. Lebeli penusa destê min, qalema destê min, berê min da zarokatiya min, dema ez 10-11 salî me, odaxim, li gund, li cem qalekê xwe me, ji dê û bavê yekim, qalekê min pir ji me hez dike, lê qalekê min jî şeva ku qala Xalit Begî Cibrî nekira nebû. Mîvanê wî dihatin, pez û dawarî wî pir bû, dihatin mala wî dibûn mîvan, şevê zivistanê dirêj e, berf li erdê. Qalekê me wana jî sohbet dikir, televîzyon tune bû, radyo tune bû wî demê da, di malê me da, paşê hat radyoya Rewanê, em bipêşin weşanên Rewanê. Millet ji xwe re diaxivî, qise dikir, muhebbet dikir, ser dîrokê bû, ser çandê bû, ser meselan bûn. Qalekê min ji qala Xalit Begî dikir. Qalema min berê min da Xalit Begî, ez Xalit Begî ji pir zêde nas nakim. Xalit Begî zêde nas nakim. Ji ber ku salê heftê da min ji Xalit Begî re digo feodal, gerîcî, yobaz, axa, bek. Min Xalit Begî wisa tarîf dikir. Bi çi şeweyê, bi çavê sosyalîsmê. Ji ber ku ji boî min Marx pîroz bû, Lenin pîroz bû, Mao pîroz bû, Enver Hoca pîroz bû. Min berê xwe da bû wana. Tu wexta berê xwe bidî wana, tu ji dîroka xwe re jî gotinê xirab dikî. Niha ez 20 romanê li ser Xalit Begî Cibrî binivîsinim, nikarim xwe efû bikim. Ji ber wekî ez dibêjim bila gelê Kurd min bibexşîne ku min di salê heftê da berê xwe nedaye dîroka xwe, lê min berê xwe daye dîroka milletên din. Eva ji boî min êş e. Ez min maalesef romana te neketiye dest min, em niha programê çêdikine belkî ez romana te bixwînim, lê vira tiştekî tu bas kir, ez tişkî dibînim, berê te derheqê pir kesan da ji ber ku tu çep bûyî te gotin gotiye derheqê Xalit Begî dazî. Ew xelet bû, te hinek kes mesela xadê yan zî mezî we ew tiştene kir, Mars kir xadê. Aniha tu ji xwe re ez bawerim milliyetçî dibe, lê niha mümkün nîne disan vî tiştê bi avakî dinê tekrar bike, disan tu xadeyê nû derxînî belkî, yani însan bixe di tabiata xwe da kemasiyê wî hene. Wexta qehremanê me em qala qehremanan dikinê, wan bê kemasî nîşan bidinê, ew rastiye yan na? Romana te da çawa ew derbas dibî. Mesela zaafê qehremanan hem jîhatiya başbûyîna qehremanan di aliyedina da zaafê wan zî tu cî didê wan tişteran yan na? Keke Elî min berê Belki xwe da prensip yani. min berê xwe da Xalit Begî, Xalit Begî ji berê min da Kurdistanê. Berê min da Doktor Fuat, berê min da Xalit Begî Hesenî, berê min da Keremê Qulagasî, yani min Kerem jî nas nedikir. Min qehremanê ku em bi nav dikin, min nas nedikir zêde. Kî ne, çi kirine, çima. Evana pirsin, heta meriv bersiva wan pirsa nebîne. Peki te informasyonê xwe li ku derê get? Yani zarokiyata basa tiştan daha te kirin, ev informasyonê dinê te li ku derê peyda kir. Keke Elî di bira de dixwazim ez ji birayê xwe re dixwazim wiha pêşim. Wexta min berê xwe da romanê, min berê xwe da nêviyên van qehremanan. Baş e. Tornê wana. Lê min tişkî dî Keke Elî. Ew pireya ku di navbêhna nevî û kalik da heye, ji wî pireyê tiştekî nemaye. Yani dikarim çawa pêşim, yani nevî ji kalikê xwe dûr ketiye. Mêjoyî wî ne bi fikr û ramanê kalikî wî ye. Kalikî wî ji bo Kurdistanê canê xwe daye, lê nevî nizane çima. Çima ji bo Kurdistanê canê xwe daye nizane. Ev ji bo me êş e. Min ev dîtiyek. Du li ser ewkê li ser Xalit Begî Cibrî an jî em bibêjin ser rêxistina azadiyê gelek kesan lêkolîn kiriye, nivîsiye, li berdestê me ew nivîs henin,
li berdestê me ji wan kesan nivîstûne. Mesela ez numunekî bidim virada ji ber ku te pirsî evaya bîranînên Binbaşî Qasım. Ba min ya hin min nexandiye lê he. Di virada tiştê ku ji Xalit Bêgê ji boî me maye 5 nameyên wî ye Keke Elî. Yani Xalit Bêg 5 nameyan ji Qasım ji zavayê xwe dişîne. Edorê da tu dikarî ruhê wî, eseleta wî bibînî. Ji ber wekî di pirtûka xwe didiya da yani ez diya jî pêşim. Romana min rêz roman e. Yani ji yekî dest pê dike derbazê ya didiya dibe ya sisiya dibe ya çara dibe min ew qasî nivîsiye. Lê ya didiya li berdestê min li ser dixebitim ku bidim çapê navê pirtûkê elbisekine hediya jî bêjim navê pirtûkê Keke Elî yaro mirat didû mirinek bi şeref ji mirinek bi şeref ji jiyanek bê şeref çêtir e. Ev gotina Xalit Bêgê. Mirinek bi şeref ji jiyanek bê şeref çêtir e. Navê pirtûkê wiha datînim ya didiya û li ser dixebitim. Tu dikarî pirsê xwe bikî. Erê va romana te yani em ê hinekî paşê li ser bisekinî gelek fakta te daye yani te gelek fakta tedarik kiriye derheqê qehremanê xwe da lê derbayê fakta fantaziyê te zî qehremanê te yekê ji fantaziyan peyda dibî tiştê wer heye çiqas te fantazî kiriye nav mesela. Di qehramana da di romana yekî da sê qehremanê min ê sereke hene. Navê wana derdikeve pêş. Ji wan yek Keremê Qolaxasî ye, yek Xalit Bêgê Hesenî ye û Keremê Qolaxasî niha birayê me ezîz wenê wî nîşan da ê ku di ortê da rûniştiye ew Kerem Bêg e. Kerem Bêgê Qolaxasî zirkî ye Kerem Bêg. Em li ser Kerem Bêg çend gotinan bikin û derbazê qehremanê xwe din bibin. Kerem Bêg zirkî ye. Kerem Bêgê zirkî ji Qereyazî ye. Di wî demê da Qereyazî girêdayê Xinûsê ye. Ağalerên zirkan li Xinûsê di gundekî da dijîn. Kerem Bêg li Îranê tê kuştin. Kerem Bêg di 25 da serhildana 25 da heye endamê azadiyê Türk dixwazin provokasyonekî bi dar bixînin ku pêşî li azadiyê bikirin. Yekem bi Kerem dest pê dikin. Li pê Kerem dikevin. Kerem Bêg terek alî Ganî Reşê Karlovayê li wan dera xwe demekî vê dişêre ku dibêje ji Xalit Bêgê yani dibêje ji werê derbikeve here cem pismamê min li wan dera demekî bimîne. Provokasyona didû Xalit Bêgê Hesenî ye. Dewlet dixwaze li pê wî bikeve bi dest bixîne. Lê dem ne ew dem e. Davêjin ser Şerwan Şexê. Şerwan Şex gundê Xalit Bêgê Hesenî ye. û qehremanê Sisiyan Silêmanê Ehmed e. Silêmanê Ehmed bavê ferzende ye. Ferzende tu dizanî di du serhildanê Kurdan da cî dikire. Hem li 25 da heye hem jî di 26 da li Agrî heye. û li hemberî Ursan jî wexta ku serhedê zef dikirin li hemberî wana jî şer dike. Silêmanê Ehmed di kilaman da derbas dibe, Keremê Qolaxasî di kilamê me da derbas dibe, ev camerê ku niha em dibînin ew jî binbaşî Silêman Bêg yani Silêmanê Ehmed. Me dixwast weneyê Xalit Bêgê Hesenî jî bişînim lê de ew jî li berdestê min tune bû ji ber wekî min nekarî bişînim. Gavekî berê resmê Xalit Bêgê Cibrî jî camêr nîşanê me da. Erê di virada wexta ku tê kuştin em bibêjin yekê Kurdekî li ser wî çar rêzikan dinivîsin dibêje mîrêm tu rabe serê xwe hilde serê me Kurdan bi te bilind e ne wexta te bû tu çû bi gorê te Kurd hîştin ber vê zilm û zorê.
دبي ام خالد بقى جبري پر باش ناس بكن ياك او لي دفرادا ام دكارنج كيك علي ام شتاجي ببرسن تزاني ساتل دانا يكام لكوش كيريه يعني ما ام ببيجن مال باتا مصطفى باشاي كوشكيري علي شمبك حيدر بك ام بيجن سكرتيري وانا علي شيري لويدري داودوزا ملتي كرت اد سالي بيسلانتا دسبيدكه وقتا كو دسبيدكه هنا ازادي تنيه امور ببيش يعني حرك لي كرت علي جميتي هي جاميركو ام بناف دكن اوجي اندامي كرت علي جميتنا يعني وقت علي شمبك حيدر بك ام بفيشن علي شير يعني جبركو ام وحاد بيشن لهم بري ظلم الزورداريه كمالستان اتحادو تراكي لكوشكيه مثلا كردان دركتيه بيش دورا ازادي دركتيه دورا اشتم بيشن اغري هي خويبون هي ايوانا قشكي بردواميه هيفن لي تشكي دبرادا هي وقتا كل كوشكي كرد سري هلددن كرددن لكوديرين وقتا كو ازادي رادبه سربيان كرددن لكوديرين يعني امي وقتا قال الروماني بكن هلبته تتكاري برس خواجمه بكي تتكاري بيجي لوارتوي لقمقمي عشيرات هبون علاوي هبون سني هبون كرد بون ياو تكليا وان چاواب كارو خباتك چاوال ويدري هبون اما اتكاري وان برسان اجخوا بكي اجخوا رومان جي درباري وان برسن تدايه باشه te got serhildara yekemin li koş kiriye yani giredayı tarih heyete tarihli dere dest bekir evde bir eğer be Mustafa Kemal be devletten nu dest bekir rast ev serhildana yekemin elle eğer berdevami ve berdevamiye devleti Osmaniyan te devleti Türkiye tarif kir ev serhildana yekemin ne ev serıldan ev katliama dönemine ya koş kiriye. Jiberke se sala 19 disanlı koş kiriye gerek tıştıbın gerek lideri vanten kuştun ten sürgün kirin vaya dönemine berdavamı yaviye. Berevi ez hazım tışki bebejim le Akçadağ'ı Veli Paşa layı Köse Paşa mesela serhaldı de devlet karardı da bir vekhe kuştum bide. Valiye Sevaz evedeme yani Babe Jinaviye karardı da büyük kuştum bide. Piştevi emle küreceki dibinni disa serildani ki yani laliye dine zipirtiştene banan her tiş berdevamiye hevdine vaqt em bir tariha bir devleti وک او دولت خواهی بکنه دو پارچه بتنه به پارچه که دست بکنه و دمه او بردوامیزی نایدیتن از ویا سر راست بکن راسته در حق قوشکریه دا در حق آلشر دا roman nevatene nivîsandin gerek be nivîsandin ana قوشکری fikir kulübü mesela gerek ev kar dikin giştik veki va belgeyi Osmaniyan Türkiye vanan giştiki ve diğerinin Türkiye ez dibêjim nêzik de bê çapkirin ev tarixa wî mintixê ne bi tenê qoşkiriye ji Elazığê ji Malatya wan diran bigire heta Bingölê pir tiştan ew derxiniye ortê yani hene gav hene lê kêmin tabî lê min xas vî tişta pirs bikim yani rastî mero dikarî qala meselam bike li roman zêdetir ji fantaziyan pêda dibîn niha tu dizanî vakayî name hene mesela serpeyatî romana te zêdetir serpeyatî eger em bibêjinê romanîkî serpeyatî yan zî serpeyatî ev karê te kemtir dike çawa dibî yani كيكي علي طبي ما قال سهلدان انكر مثلا نابه ام شيخ محمود برزنجي جبير بكن صالح حفدان دا تزاني البشري كردستاني جي لهم بري انجليزام
دو دوزا کردستان هیه ام ور پیشن درق وی دازی دبیجن کمالیستان او دل همبرت انگلیزان به کارانی او تشکیل یا او تشکیل دنه وانا گشکی جیه گنگشیه نه مجبورن لسر وانا گنگشیه بکن که انی اسکار محبیشم تجمع پرسی رومانا من شخصیت راستن yani kelime kolası kesiyeteki raste Süleyman Ahmet Besra hanıma Ferzende Bek Asiye hanım Dayka Ferzende hanıma Mbejin Süleyman Bek Halık Begi Haseni kahramanı min Halık Begi Cibri bana gışki rastın fantazinin le kahramanın hayali ciddi dehene başa يعني تبخوان قهرمان خيالي تذكري بري خابدي كرم بك بري خابدي دكتور فؤاد بري خابدي خالد بيجي جبري بري خابدي هر داري او حتى بونا تذكري هاري بويرن كو درومان دا درواز دبن فانتازينه يعني از نزانم كرم بك لتشاي قرتيوني بويه ان نه بويه يكي ارمني ديل گرتيا نگرتيه لتشكي دزانم لهمبري ورسان شهر كريه إجار أو استثنائي أو تشتكو أم ديفيجن مثلا يكي أرمني قماندان يكي أسير دكري سري سبيجي دبيجتو آزادي كدا تاري هره أب تنزاني أب ويريكي وسهية تنية فانتازيات ديه ها دوري ذات بالا خواد دي ميرخاسية كرم بك بالا خواد دي حسالتوي تبري خواد دي ميرانياوي تبري خواد دي شخصيتوية كرد برور جبركو بقهرماني بديل را اوي حتيه هيسير قرتن مثلا ارميني وكردان كي نقولي بويرا دا اخبه دي بيجي من قد باور ندكركو وقتا كوم كوجي چيبو مسنگي خواه وكرم بك دا بر طوفاني دا بر وي ظلم زورداريه من نخواست قتليام الوجه ببا كونجوجي الوجه ببا من سن دابر لي مقات ندزاني كو روجيكي وهن بأرسان ربري خواه بدن سرحدي وورن لبرينا ساري ما بقارن يعني من جوار الدوستاني كر لي واجي بري خواه دامن وخواست من بكوجن يعني اجبروا يكي نها امد الشارداني ليس دفاس سبا مثلا ارمينيان تينهولي ادو بيجي كردستان نابه ارمينستان و برلين پیمانه کی دانی و گفت 10 باجار کردستان د سنور ارمنستان کی مزن دایه وک ارزورم وک موش وک قارس وک درشت که 10 باجارن دبیجه نه اف باجار کردانه من خواست کنکوجیلو چه ببه ما کنکوجیلو چه نکر اکو وک کشت اتحاد ترکیه جبركو نابينا وجمال وانفر ونظام طلات باشا برخوش بو وجمالي هاو دو درد كتن اي باشا جو انا كونكوجي لو اتشيكر امنا مسؤولية كينا يعني برسكركش ما تشينا بويا ها دا نابينا ميدا جارنان قالو قرچي بويا پفچون چي بويا دا مالا كده دا نابينا دو برادرش چي دبا يعني لي ام براي هابون ام دوست بون افاتا كو حد سارو ام قبول دكن yani afat hat servet salı 15'da romanji şansa da despetke yani Ermeni çune lo çune zo çune doratiye loya doratiye kurdan jberiye ki salı şansdan jboy me kurdan mahciriye 700,000 Kürt للريو دربان دكابن تلف دبن يعني عزيز يا ملكي ده براني خدا دنبسينه ده بيجي نيسانه دا مها نيسانه دا گلانه دا كرد گشك کوشبر بون در رویان سرحد ترکاندن 700,000 انسان هات کشتن از نبیجم يعني او دبیشه لای مصطفى پاشا یا ملکیت براني خدا وصد دبیشه yani çi dibêjî sebebi vî kî Ermenî ne yan Osmanî? Tabii Rusu mizi konkujî qediya ye. Ermenî nîvê wana qir bûne. Hinekî wana derbazê Erîvanê bûne
وقتا کو ارس سال 16 دا eriştiğine serhadi taşınak jî buan rattı. Aduvi çağı da afatekli mezin çedi be. Yani li Kurdan daxın handvra da Kemalli şi rola xwe dilîzin. Ew jî tiştek gidin. Yani çawa dilîzin dibêjin işte Ermenî dixwazin werê bikin Ermenistan. İşte em birayê hevin, em Müslümanin, qedera me yeke, em bi hevra tev bigerin. Velhasıl ew jî propagandayê dikin. Mustafa Kemal ez tiştekî bastî ki gerek yani Romanya'da gerek tiştê ideolojik bir karanîne varan. Bana gerek tiştê ideolojikin hinek propagandayê. İşte Meri Romanya'da mesajı gerek nermtir bide yani ez bir baverê dame. Yekîzî vê daviye navkurdan da hinek tiş peyda biye dixwazin yani beravaniya qatiyama Ermeniyan û yê Kurdan bikin. Lê Kurd ve deme xadî vek nebûn. Xadî yani siyaseta wan tin nebû. Xadî iktidar nebûn. Ji ber wî mesuliyeta Kurdan nine. Lê rast e di her demê Kurd wekî milletê dinê hatine bikaranîn. Wek Ermenî zî bi destê Rusan hatine karanîn. Lê wexta serê kronika qatiyama Ermeniyan dike berê qatiyama Ermeniyan dest pê dike daviyê ev mesela cevap didin Kurdan. Lê çi sebeb dibî bila bibî herê sebebê mezin û qatiyamê devletê Osmanlı Rus şerê navbêna wan da. Ji ev mesela Türk wexta derdike evin dibêjin rast e gelek Ermeniya hatine kuştin lê ji mezî hatine kuştin. Lê em wexta li bûyeran dinêrinê destpêk Osmanlıyan destpê kiriye. Lê wexta Osmanlı destpê dikin lê Ermenî helbet kevran kom nakin ew zî muhakkak cevap bidin. Yani merov gerek wan zî fam bike pir avakî ideolojik li meselê menerî yekî zî va problema Osmanlıyan e em vazifa menine em varan her diyan yani Tirkî dibên yarıştırma berebaniya varan bikine. Ev vira da gerek merov ez dibêjim dikkat bike ji ber Kahramanê romanê insanekî hem şervan e hem politik e. Yani insanekî siyasî e. Yani Kerembek insanekî siyasî e. Hem siyasî e hem şervan e o hem jî serdaw doza Kurdistanê ye. Lê tu dikarî pirs bikî hem serokê alaya Hemidiya ye û hem jî Kurdperwer e. Ev jî ne çelişkî ye. Yani mümkün e ku ev pir jî were kirin. Ji ber ku Xalit Begî Hesenî, Süleymanê Ehmed, Ferzende Bek, Xalit Begî Cibrî bana gişkî serokên alayiyên Hemidiyan e. Lêbelê ger tu ji Kemalistan bipirsî, ji İttihat û Terakî bipirsî, ev na gişkî Kurdçî ne. Yani Kurdperwerin. Em gavkî dinê disan werne tarîxê min got bi romanê em berdevam bikine. İşte romanê de çi problem derketin, müşkile derketin peşiyata wexta roman nivîsandinê da kêmasiya keliman tasvîrkirinê da kêmasî tradisyonê tunebûyîna tradisyonekî çi derketin. Mesela tu wexta Tirkî nivîsîn kurmancî nivîsînê didê berhevdi navbêna varan her diyan da çi ferxe ye? Kek alî zimanê Tirkî ji boî min zimanekî sivik e ji ber ku di heft saliya xwe da min dest bi zimanê Tirkî kir. Ya tilî okuliyan da min xwend. 1956 da ji dayîk bûme heta nê 66 heta 10 saliya xwe li gund bûm. Di 66 da li gundê li Gimgimê erd hejiya. Zarokên Gimgimê gişkî çûn ya tilî mektebên ya tilî. Ez bi xwe jî çûm Tetwanê. Li wê derê min orta okul jî xwend ya tilî. Dora ez çûm Mêrsînê li wê derê min mamostetî xwend mekteba mamostetiyê. Jiyana me bi zimanê Tirkî em werpêşin dom kir.
bu mamoste duraji bi zimanê Tirkiye me kar û xebat kir ez wer bibêjim ji ber wê yekî zimanê Kurdî zimanê Tirkî ji bo min ne pirsgirek e yani min di roman jî nivîs pir xweş nivîsî lê zimanê Kurdî ne wisa bû zimanê Kurdî tenê ez bi axaftin û gudarkirinê dizanim xwendin û nivîs ji ber li gel me Kurda kêm em wer bibêjin lê min hews kir dest bi Kurdî kir Kurdiya min heye tabî dewlemend e di warê peyvanda kêmasiya min tune ye lê di warê gramatîkê de bi rastî ez pirs û pirsgirekan re min şer kir ez wer bêjim ji alîkarî jî min xwast lê belkî 6-7 cara vegeriya me serî û min roman xwendiye heta dawiyê cardinê vegeriya me cardin min xwendiye bivî rengî zimanên pêşva çû wexta tu bixebitî tu bixwazî nexwazî ziman pêşva diçe miştere got beriya ku ez dest bi zimanê romanê bikim Kurdiya min tune bû ya gramatîk nivîsa min qet tune bû lê demek ku meriv bixebite meriv fêrî zimanê Kurdî dibe zimanê me re pêşva diçe niha ez êdî pê pirs û pirsgirek dikarim binivîsînim ev pirs bû yani ev pirs li gel me hemiyan heye kek Elî ne tenê li gel me hemiyan heye ez wer bêjim ji ber ku zimanên nivîsînê bibe zimanekî edebî gerek merov retorîkekî baş bikarbênî ji ber vî merov cî dide tasvîrê de cî dide gerek zenatan wek metafor wek antitez û kontrast yani bi Tirkî mesela ji bo metafor benzetme dibêjin wek paralelîzm wek tiştê gerek tiştê dinê min got yani wexta te cî da vanan wexta te xas cî bidê tiştê wiha ji ber ku zêdetir edebî bikî xweştir cümle bibin problem müşkile derketin pêşiya te yan na kek Elî ez li Urfayê jî di nav êzdîya da 3-4 sala wek mamoste mam îjarê li Diyarbekirê mam min devoka gimgimê ya gundê xwe min ji bîr kir ez wer bêjim yani di bandora devokên Rihayê da zêdetir mam li cem me kes nabêje were em ji xwe re biaxivin dibêje were em ji xwe re qise bikin nabêje tu çawayî dibêje tu çerî nabêje ez başim dibêje ez rindim vana giştî di zimanê min de hatin xwehertin ez kar wer bêjim kahramanê te pirskir kahramanê te kujan ziman bikar danîn zimanê kurmancî ye elbette ama kurmanciya ruha ya kurmanciya cî ve na kurmancî aliyê me ye kurmancî aliyê me ye çawa kahramanê te dipeyvin la nikekê Elî niha tişkî wiha ye li gimgimê dibêje were em çay vexwe li gimgimê gundê me were çay vexwe tu herî mûşê dibêje were çay bixwe yani ev ji werê heta werê pir nedur e saetekî di navbeyna wan de heye îcarê ez çi dibêjim ji bo min ziman zêdetir dewlemend bû ez van peyvan gişkan bikartînim ez dibêjim tu çawayî qehremanê min jî dibêje tu çawayî qehremanê min jî dibêje ez başim ez rindim yani tu dikarî hemû peyvan bi qehremanê xwe bidî gotin ew dewlemendiya zimanê ji ber wê yekî jî divira de tu pirsgireka min tune ye di warê dewlemendiya peyvan da lê gramatîkê de heye gramatîkê de heye baş e min got tu ez bawerim sala 1916 dest pê dikê di romana xwe de niha beşa yekemîn beşa yekemîn bi bûyerekî diqedî çawa ye bi çawa diqedî yani okey qehremanê min qehremanê min Kerem Bey ye Kerem Bey li çiyayê Qertewînê di şer da ye piştî şer piştî gelek bûyeran berê xwe dide mala Xalit Beyê Hesenî Xalit Bey jî li çiyayê bi zarokê xwe re xanima wî tenê li malê
قهرمان من خيال نخوشت كفيد الريضة Evet. كرم بقولي ورد هيله دبيجي وقتك وباش بو هاتر حمدي خواه ويا بشينه مالا سليمان أحمد بلا جوريجي هر قمقمي جام خالق بقي جبتي يعني الرومان لجيا السريتيا بالشر ام بيجن دسبيدكه لجامير جبيرانين خو دسبيدكه يباركوا لجيا كيه بايزه طاريه نقار ري بقره بحسب خراج خرا مجوله اخفه وشابل ويجايد مينه لي وقتا كوچاوي خو ده هف بره خو ده بيرانينا سرپياتيان چه بويه چه قوميه او چاغ بره خو ده ام بيجن قرتويني بكرم بگرايه جوي چاي داد كبتي سر زيارتكي زيارت علويه گولكيه اوك سارجه دكشه لويدري بروش دمينه ودسا سر خو ده سر زيني حسب خو او چاوي خو ده هاو د بیرانه خو ده رید کړه دوام بیرانه خو ده جقرتوینه بره خو ده مالا خالد بي حسني اجوري سي چار روجاد مالا ويدا مايه جوري بره خو ده مالا سليمان احمد در روجاد مالا سليمان احمد د مالا سليمان احمد işte اخافتن هي همو قهرمان من حيواناج احمد خانه هي ده اخافتن وانا ده درباز به ديروكزانن تشب قومي الولاتي وي حيوانا جي هي داوية الروماني داجي خاطر خواج سليمان احمد خوازم بري خواده قمقمي لبي خالد بيجي جبريت كابن شارش باشه yani kahramanete carcaran bir tane diminin evdeki evin vek çidbejin diyaloğunu nezi be xara gazi dedim dikevin yani xayalan yani vekta dikevin xayalan mesela pişti politika Türkan vanan dibinin lember Kurdan poşmanik nişan dedim mesela veki temsilci Hamidi Alayı ya vatışta me mekirna me galati ki vatış yani eğer me vaha bikirna baştırdı bu tişki verzi derbazdı bir yani meru hesabı vantıştan zidi ki vekta bir tane demiri dikevi xamır xayalan o dema buhuri da meru vekteki çi ben veki Türkiye dibêjin değerlendirmek idi ki servantıştan anzi de fikri mesela fikri vantışlık derdi ki ortaya yanzi cidi de tişte oha انها هرچ قصد مثلا از وهاجي برسف بدم هنا كست بيجن مثلا خالد بيجي جبري انسان اكي شريعه خاص برسه تكرن مرت كلر سر واخفه اما برجارا قوتي سيكولاري انسان اكي سيكولاري اچما دبيجن شريعه خاص جبر كود دبيجن دو الايه دابو بحميديه راغري دايبو جبروي كيجي وصابو انه وصايه ام تشكي تزانن قهرمان من تجارة باوريا خب اتحاد وتركي ناين يعني اتحاد وتركي وك نيار خود بينن د زمان خود كردن د ميجو خود اجي كردن د جيانا خود اجي كردن يعني د خاكرنا خود اجي كردن وك كردا رادبن وك كردا داخفن كردبون جبوي وانا يعني حيوانا كردبون وانا هي ملتبون وانا هي برجارة دبيجن خوازك دنا بين مدا من خوانت جامير چه دبيجه حتى مرب يكتيا خوشينك مرب مراد خوشا نابه خوازك ايمج اتفاقا مهبويا مهب دو ناس بكريا تاج وتخت بويا دولتا مهبويا جركوانا هبونا ام دوي حالي دا ندمان ظلم لما ندباري يعني قهرمان من هياوي جملتي وي هي هياوي دولة بوني هي تخوازه كرده كرد پروره روحي وي كرده ام قشكي وسنه كيك علي دورا تشتكي بيش من امري خود دبستان تركان دا درباس كر من ما مستتيج كر لمج كردياكي خود تشكي وين دا نكر انت سكرت روحي ما كرده زمان ما بكرديه از كردم لي از دزانم خالتي كريه خالتي مهنه او تشتكي دن
اره من گفت رومانی داد جبر که من نخواندی لوما از نزنم جبر عالی دینه دا از دخوازم گفتار مزی بلا بزنبن تو شخصی قهرمان یکمین به دو خدا به دو خد قالا بویراندکی یان تو وک شخص سیمین قالا قهرماناندکی اینها قهرمان من بخواه قالا بویراندکن لی جی تو قالا خانم دیکی یعنی جی قالا وی جامعه دیکی تو بخواهش دبیشی یعنی وقتا tamam haber anladım tışmıştan da bejin evde karın qalat mesela bakın eğer vek şahsi semin dervayı kahramanın tu bıxa ciddi devan kahramanın bıxa tıştan tasvirdeki tışkidine ye diyalog oynaşı yani diyalog ve deme tu yani dinvisini tu derhak tarihi da tıştan da beji rasyan bu ona dedim gotun yani gotun evet bu ona dedim gotun jiberku قهرمانی من خوش بوی ولات خو جان خو دای افجم بوی من بسه از دکارم جراب بیشم قهرمان خو بدم گوتن قهرمانی مد بیشه از دخوازم خودی دولت بوم لا evtiş gidine mesela vek misal İnce Mehmet bıxa qahraman yekemine ne oldu fat İnce Mehmet bıxa basa qala xenake Yaşar Kemal qala deri doredeki her dere tasvirdeki bu qala bu yarandaki vaxtde carcaran diyaloganda İnce Mehmet ciddi ne oldu mümkün qahraman ete zedetir zanane jibervi zedetir diyaloganda ciddi girin Litvek şahsi semin revşe tasvirdeki durumu tasvirdeki malumat edildi ne oldu vahaya yani Geki Ali Lokman Polat romana mı bu devrada tıkazım kala camiran bakım yani bu bir eser nüviskare uy kala romana kere bu bebejin Lokman Polat emrahne gire hem nüviskare uy kala romana kere bu ek xwendine yani bqasi 15-16 camiran de derbar romanı da ditini xwaj nüvisi bu Evçi dibêjin mesela Lokman Polat dibêje Türkan bi zimanê Tirkî Yaşar Kemalê wan hebe parîkî divrada ez naxwazim bibêjim lê qala min dike dibêje ême jî wek welî sebî Yaşar Kemalekî me heye yani ji ber ku hem zimanê wî hem bibêjin diyalogên wî hem bibêjin babeta wî pir balkêşe camê xweş nivîsiye dibêje yani ez naxwazim qala xwe bikim keke Elî lê xelk wexta qala romanê dike xwendinê li xweşê wan çûye camêrekî do nivîsî bû dibêje min xwast ez ji xwe ra 5-6 rûpela bixwim navê Elî Uncî ye dibêje min çaw qehwe da berxwe lê romanê neyişt ku ez rakevim min 103 rûpel xwend saat bu sisi mtxwas inaj bixunim lê qehwa min neba bû çaya min neba bû ku ez êdî bexwim û romanê bixunim yani mêrik bi vî rengî gotibû tiştê ku îtifaq dikin ziman e dibêjin ziman pir xweş e zimanekî zelal e zimanê romanê ye zimanê helbestê ye welhesil ê ku dixwînin werdibêjin êdî mala wana ava ez jî divrada bibêjim mala wana ava wana xwe li vir ez dixwazim dereqê yani min ev tişta pirs bikim te çi vekirtiye vek xandevan yan zî ziman zane nivîskar dereqê romana te de çi difikirin li vira koment hatiye şîrovê hatiye kirin kek şoreş biladhade gotiye di romana yara Mirda peyven her du zarava Kurdî kumancı û Kurdî zazakî da hene her du zamanan romanê dixemilînin yani dereqê romana te de tiştê baş gotiye vekî dinê rexne zîlmin kiriye dibêje gerek de bixandana berekî roman çêbikirina lê kekvelî got bêxandin zî dibî ji ber wî me çêkir tişnavî baş em wernê 1900
devşeş. Ve demeli gımgımeli vartoy revş çı bu yani çı vartoy çı kujan aşiret hebun. Navbena aşiretan çıtan bu. De çı dikari bir bedel hakkı vantıştanan da. Ev jî pir balkêşeke ki Elî pir bawetekî balkêşe ji ber ku li gimgimê nîvî Elawî û nîvî jî Sunî Kurdê Sunî Kurdê Elawî bi hev re tişîn. Salê 16 da em bibêjin gimgim tê zevtkirin. Di salê 17 da li Sovyetê şoreş çêdibe. Leşker ve dikişin diçin Xalq Vekî Cibrî ji mahciriyê vedigere ji xwe beriya mahcirî bi wan re şer kiriye vedigere tê gimgimê salê 18 êdî Xalq Bek li gimgimê di nav Elawiyan da 5 sala di gundê Elawiyan da di gundê Avdelan da dimîne 5 salê xwe li wirê birayên wî hene Ehmet Bek Cibrî heye Ahmet Bek berê xwe dide Covidê berê xwe de gundê me bi çend pismamê xwe ra ew ştê li gundê me dimîne piştî mahciriyê ji ber ku gund çewtîne xanîne mane ji mahciriyê teze vegeriyane û rişîk çûne kişiyane di wî demê da Xalq Bek di nav Elawî û Sunniyan da kar û xebat dike Mehmed Şerîf Firat xiromekî ye doğu illerî Bartu tarihî دوی پرتقال خواهد داد بشه. دویجه خالق بگی حسینی و خالق بگی جبری شال و شابکی کردی خواهد کرن درد کتن گوندان بلاوکین احمد خانی و ملای جزیری ددان گوندیان و پروپاندا کرن. پروپاندا کردیاتیت کرن. ایکو دویجه محمد شریف فرات. Yani doğu illeri var tarihi. Xalq Bek dinav Alawiyan da em qala evki bikim qala loliyan bikim. تزانی کار و خبات آزادیه سال 18 یعنی هنا پارتی آوانه بوده حرکت آوانه بوده لی کار و خبات هیه حتی نه 22 ساله ام بیش خالق بگی جبریل گمگمه دناو علاویان دا دناو سنیان دا تیو تره تکلیاوی گرگران راهیه گرمه پشت را تره اوکی تره ازرمه آزادی 21 دا آواد که و جاردنی بدگرت گمگمی لقراجیری گوندی لولانه لویدری خالق بگی جبری به سرک عشیری خرومکان را داخفه خلویه محمد شریف فرات زینال حیدر بگه جگش کاند بیجت بیش هم کردن امبرای هبن دنامه ده هر چقاس پسکرک چه ببن قومی بنجی ما فی مو دولت بونه هیه وره ام به هفر کارو خباتی بکن خرومکی ودگرن دبیجن پیره ما جمعه گوتیه و نکردن و علاوینه تو تکلیه و کردیاتی به هفرنه ام باوری خوب مصطفی کمال کن ام به مصطفی کمال رانه خرومکم یاد بشن نیوی لولان مثلا از قال دو جامعه بکم یک قالی آقا یکی حسین آقا و هر دو برای هفن و سرق عشیرن لولینه دی استقلال محکمesi de her du jiten sedar kirin jiberku be Xalq Bek rabule roştine. Varan her du dimline yani loli u xormeki dimline. Tabi zaza em bebejin dimline. Li evna her du merxasin ku min binafkir loline her du be Xalq Bek rane jiber weke jiten sedar kirin. Li xnuse ten sedar kirin. Yani عشيرتين علويان كمسوران أفدلان كلاوسيان نفشي نيفي كي لولان وهناكي دن هنا وانا قشكي بخالق بك راد بن رودنن علي كاريا ويدكن بشكرتيا ويدكن جوي دورنن لتاني خروماكا دبيسو بنجا دا جي لهم بري سرهلدانية او د بستاندا وقتا کو خالق بک لقراجيري جيفيني چت کل گوند لولان او اوكي خو ديار دكن رنگ خو ديار دكن يعني دبيجن ام بويرانن اسدم فياجي هنا د سال 19 دا داوجن سر گوند ما خروما كان داوجن سر گوند ما گوند كي علويه بزمان كرمانجي قصه دكن
Davin sergund me şeş kes tek kuştun. Çima davin sergund jiber ku bray halit begi civri gundê me ye. Cîdane gotine serserêm ser çavê min hûn dikarin li gundê me bibînin. Piştî vegera maciriyê. Xeromekan vê qebûl nakin ji davin sergund em bibêjin şeş kesa ji dikujin. Yani em çima min viya got ki Elî zanî di şêst û sisiya da di navbêna Saîd Qirmizî Toprak û Saîd Qirmizî Toprak û Atîla Firat gengeşî heye. Atîla Firat layê Mehmişêrî Firatê. Avukat bû demê da. Doktor Şivan qala Xromekê, qala Kurdiyatiyê dike. Atîla Firat jî qala Tirkiyatiyê dike. Dibêje em Tirkin û êdî jî dibêje em Kurdin. Yani ew gengeşî di navbêna wana di şêst û sisiya da heye. Di salê 16 da em bibêje 17 da 18 da rewşa eşîretên Kurdan bi vî rengî ye. Yani navbêna wana da Sunnîtî û Alawîtî, şer û pevçû tişmişê wa tune ye. Mesela wexta Xalit Bek cibînê ava dike jî disa ew tune qal û qir pevçûn tune ye. Mesela şeş kes hatiye kuştin. Ahmet Bek birayê Xalit Bekê dibêje em heyfa xwe hêlinin. Xalit Bek dibêje na. Pirsgirêka me ne şerê eşrayî ye. Em birayê hevin, em Kurdin, tiştekî wisa nekin, ev zêdetir gur dike, zêdetir xerabiyet dide me. Dest bide ser yani. Ji ber wî yekê di salê 16, 17, 18, 19 heta 20 em bibêjin rewşa Kurdan evet dizanî gim di sehrildana 25 da gimgîn jî tê girtin. Yani Şeyh Abdullah Melekan berpirsiyarê ew cepha gimgimê ye. O Şeyh Abdullah Melekan lay xaltiya Xalit Bekî Cibriye. O Şeyh Saîd dizanî zavayê Xalit Bekî Cibriye. O xezûrê Şeyh Abdullah Melekan e. Yani qîza Şeyh Saîd jî li cem ew ye, li cem Şeyh Abdullah ye. Şeyh Abdullah wexta konkujî çêdibe fetva dide. Dibêje kuştina Ermeniyan heram e. Yani şeyha kuştina Ermeniyan heram e, qarşî Ermeniyan nebir, lê nexîn. Şeyxê welatê me ye. Em wer bibêjin. Yani her de misal zîmerov ji her dariyan dikarî misal bide. Tabii. Kesê werz yani kesekî ji bo anhazî yani Kurd xwe dikujin werin ji ber arazî xalî arazî bibin. Anhazî gerek ciyan şerê aşiretê derdikevî ji bo golûkekî, ji bo mangekî, ji bo malekî yan ji bo zevîkî wê demê zî van tiştanan bûne ne lazim e inkar bike merov van tiştanan. Lê ez dixwazim tu veke roman nivîskarê romanê tu bixe basa bûyeran dikê tu ji aşîra Kimsoranê tu dizanî Kimsor bi Tirkî Qizilbaş vanan Kimsoran te cî daye mesela aşîra xe tarîxa aşîra xe ji ber ku tu wekî romanê hinek bi wekî tarîxî zî bihûnî te cî daye mesela vanan ba Şah İsmaîlên vanan çima çûne berê Şah İsmaîl hereketa babakiyan heye vanan mazakîne vanan vekeviyê dixwazin muhamîra dibên yek Sürk cemaxane grubok yedine Sur alamane li hember Abbasiyan şer dikin paşê yani berdewam dike tarixa wan zedetir e yekî zî va rengê sor ji bo çi ye ji bo guhertinê weke sembol e van tiştanan teqala veka tarixa hereketa millî zîkir mesela gerek Kurdê me ji wekî Amedê Xanî dest pê dikin rastî Amedê Xanî ba aniye zimîn lê ba Kurdê goran ki ji weka ehlî hakin kitaba wan bixe kitabekî yani milliye namê serencamê bi wekî zimanê wan bi şîrê wan tijîye va sed sala 13-14 hatiye nivîsandin yani
تو وقتا سالا نابین 1400 یا Asso Zagrosi teşkil nivisandu. Mesela şiiri ki de vaat egotan. Essemin Kurd. Babom Kurdenan essemin ce Kurd. Min evşeri nan ceni deste gurd. Silsiley sipay zeha kerim hurd. Derbayvi az dizkarım misali ki dini bükünüm. Veki da derbazı bir sayfa 576 bir kitabı da derbazı. Serhenge devdan vaad beji. Ben serhenge devdan yani bir Gorani dinvisini Kürdiya vizeye ben serhenge devdan ben ki adım serhenge devdandır. Hizmetkarlar ile dağlarda geziyorum ve Kürtlerin inancı için mücadele ediyorum de beji. Zamanı Avrupa'yı da mesela vekta kala tarih edebiyat edikken İncil'i ve ki misal Tevrat'ı ve ki misali edebiyatı Kur'an'ı ve ki despeka edebiyatı Arabi nişanladım. Jibervi Ali ki da Kürt dibejin işte Kur'an'ı Kürdiye le çıma tarihi edebiyatı bir Kur'an'ı çıma tariha Kürdiya milli her çıkaz dini bizi vedemi cinadın Kur'an'ı tıştı ver. Tekali de romanı da burada kemasiki tine tecrüber ki de gotuştaki tarihi yani tüzi tışki tarihi dinivisini tecrübe aşırı kımsor vaktam kımsoran de dinerne kımsor de geçi vantıştanan geçtik. Tekali az yani emin خلق تبجد دين وإيمانا من إسلام نظام بشي أزم دين وإيمانا من كردستان يعني كي كرد ve جبوي كردستاني جاني خدا ve أو جبوي من هيجانه çavat karında peşim Vanazı Kürdün bere yedinan despekirne yani az tuhazım muhab peşim evet kahraman min romanı gişki Sunnine Halit Bek Sunniye Süleyman Ahmet Sunniye edinan gişki Sunninin li az brada pivana min Sunnitiyu Alawitiya vananne pivana min seknana wane yani çava seknine led romanı da ritüel esqala ziyareti alawiyatkim esqala duayin izdiyankim yani jenekiye Sunniye li vakta ku dua dike be duayin izdiyan dua dike anji beri xwe der rojê keleyê xwe lê dibire anji li ser ziyaretê hêsirên çavan dibarîne ev ritüelê alawiyan e di romanekî wisa da ez jî didim wana helbette ew henin wek zaman wek bawarî wek filozofî mesela qehremanekî min heye wiha dibêje min hez kir ji Hüseyin dixwaze kar dixwaze zerar ew filozofiya wî ye yani sevdim Hüseyin'i ister kar ister zarar yekî min heye qehremanekî ye disa dibêje filozofiya wî ye dibêje dixwaze tos dixwaze duman ez ku mirim şunda axir zaman yani piştî min dünya heye tune me ala qeder nake ew jî filozofiya wî ye keke Alî vana di nav alawiyan da filozofî ne yani tedî çawa Halacı Mansûr li Xwedê digere tê xwe dibîne dibêje enel haq vana gişkî filozofî ne yan jî tiştê wiha tu dikarî di romana xwe da kar bînî yani tiştê tasavvufî merov baz Sunniyan zî dikanîn bibîne tiştê ama ez dikarim wiha jî bêjim ama keke Alî ez dikarim wiha jî bêjim yekî got qalikê min pîrika min însanên pir dîndar bûn ji nimê jî serê xwe ranedikirin ez romanê da cî nadim wî ez romanê da cî didim mêrxasiya wî ez cî nadim bawariya wî bawariya wî ye bi çi bawar dibe ew dizane lê belê mêrk ji bo welatê xwe canê xwe daye ji bo min ev giring e dibe ez viyan derbixînim pêş dixwaze bila ateîst be dixwaze bila komünîst be dixwaze bila îslamîst be dixwaze bila alawî be wexta ku ji bo milletê xwe tişkî nekir çi qîmeta wî heye ev jî pirsê dikarim ji te bipirsim yani alawî ye lê ji bo milletê xwe tiştekî nekiriye
Eleviyan her dem hem ber Osmaniya şerkirine serotane Na yani. ez wî nabêjim keke Yani Elî ez tişkî din kemmek dibêjim. Na ez tişkî din dibêjim. Kürden Elevi dest pêke dayete Osmanlı avabiye şuvatır her dem dijî Osmaniyan dijî Tamam keke Selçukyan Elî Kurdê Elewî jî rabûne serpiyan ji bo hemberê zilmê serê xwe dane. Kurdî Sunnî jî rabûne serpiyan ji bo zilmê li hemberê zilmê serê xwe dane. Her du ji bo me yek ninin, her du ji bo me yekin yani. Nana ez dibêjim tarîxê de yani basa merov rastî bibêjî lê ji ber ki merov di aliyê aliyê dinê bê qebûl kirin tarîxa xezî biçûk yan zî ji çavan dûr mexînî ez ber dibêjim. Ya işte ez ji ser ew kira keke Elî qehremanê min Silêman Ehmed axaftina xwe da min gavekî berê xwend dibêje xwezika îtaata di nav me da yekîtî hebûya, îtifaq hebûya, ême ji dewlet hebûya. Yani mêrik nabêje xwezika ême jî şerîat hebûya, ême jî desthilatî di destê me İslamiya da bûye. Wer nabêje. Dibêje dewlet bûn mafê me ye, heqê me ye, zulm li her kesî hatiye kirin. Li ku derê dibe û dizane. Qehremanê xwe giştikirine sekûler yani. Erê qehremanê min sekûlerin, tişkî sekûlerin. Min got pekî li Gimgimê aşireta Şadiyan ziyê yan? Sê gundê me henin. Min Şadîne Kimsor Şadîne yani. Sê gundê me li Gimgimê nîvê Kurdan Sunnî, nîvê wan Elewî, piraniya Elewiyan zazanin. Tenê sê gundê me Elewî hene navê wana Kimsoran e, Kimsoran xwe li ser Şadiyan dihesibînin bi zimanê Kurmancî ne, yani bi zaravayê Kurmancî ne, em were bêjin, bi Kurmanciyan qise dikin, ne bi zazakî. Şadiyan weke dinê li Erzinganê, li Bîngolê, li Dêrsimê, li pir ciyê dinê hene ne wilo? Şadilî li gelek deran henin lê taybetiya Şadiyan çi ye keke Elî tu zanî di Kurdistanê da eşîreta ku di navxwe da di warê bawariya da ji hev dûrbûne ew kin Şadilîn de. Çawa nîvê wana Sunnî ye, nîvê wana Elewî. Ez nûmerekî bidim te li Xunûsê du gundê me Qimsoran hene. Yek navî Gindor e, yek jî navala şeytanê jê ra dibêjin. Li Gindor salê heftê û heftan da nîvê gund gişkê wan Elewî bû, nîvê wana dînê xwe guhert bûn İslamî, bûn Misilman. Salê heftê û hefta da bû ev tişt. Yani di nav Elewiyan da eşîreta Şadiyan da ev pir zêde ye. Guhertin. Hatin û çûyîn pir zêde ye. Ez karim wer bêjim. Hatin çûyîn ne? Çûyîn pir zêde ye. Hatin çûyîn ne? Em hatin û çûyîn bêjin. O hatin jî heye. Ji ber ku berê xwe didin wek sosyalîst berê xwe didin me. Yani çûyîn merov nêzîkî Tirkan dibî. Galikê me wer digotin. Digot merov nêzîkî Tirkan dibî. Yani ev gavik ji bo Tirk bûyînê ye. Ama keke Elî Sibkan, eşîreta Sibkan ezidî bû, gişkî ezidî bûn. Abdülmecîdî Sibkî heye. Di salê 1880 û nizam çenda da ve digerin dibin Müslüman. Ezidî nebûne Müslüman. Erê. Ew jî heye yani. Erê. Disan şoreş bila dade itiraz dike dibe kekvelî roman nivîsiye ne dîroka Kurdistanê de werxuya te tu bixe dixwazî ser dîroka Kurdistanê zêdetir bipeyvî ji ber wî me ser dîroka Kurdistanê jî dest pê kir. Baş e. Keke Elî di vira de hevokekî bibêjim û tu derbas pirsa xwe ya din bibe. Ez bi vê qenaetê de me. Heta şêr dîroka xwe nenivîsînin em hewcedarê çîrokên sekbanan. Yani nîçîrvan. Sekban. Nîçîrvan te re dikare bêje şev bû, tarî bû, elçiya bûm, heta sibê me li hirç û guran xist ez sibê rabûm ez çi bibînim? Min sed gur û hirç gerê erdê kiriye. Tu bibêjî çi? Tu ji xwe re guhdarî dikî, tu dikarî bibêjî law çixan derewan dike. Lê tu ji xwe re guhdarî dikî, mecbûrî çîroka wî ye. Ji ber wî yekê ême jî wisa ye. Kurd hetanê dîroka xwe nenivîsînin haya wan ji dîroka we nebe kê masiyê wana
yani deve belay seri wana emwer biş. Eri tel gümgüme kala aşiretan kir Cibranan Hesanan Zirkan ez dixazım deregi hek Zirkan'a teşkidini bebejim. Mesela bak kitaba Yusuf Zeri ve evçu Dilovaniya Xezir maalesef an jiyana xanda kir ve kitaba Yusuf Zeri nivsandiye koş kiriye je aşireta Zerik yani. Verxiyaye van Zirkan ki ciyedine mesela le Diyarbakır le Lice le Malazgirt wan ciyanan heye le bame Zerikizi aynı aşiretin verxiyaye. Le Zeriki aşiret heri mezin ya döemine le koçkiriye Kürden Alevine. Ha zirki ve alawine verne. Yani evdebejin hem Zerik yine le Zirki İnana. wanda farkaya aynı aşiret. Keke Ali zirkuyan zerikiyan zirkan zirkuyan herhalde tişki verceye zikruyan heye evana gışki navyak aşiretek diye yani herkes bir naveki belevdike emwer beşin ye cemwe mümkün ku ok bin alawi bin az nizanım le cemme yani le khanusi le qarayazi zedane Sünninin yani Liciyane ucu Sünninin. Başa. Min got te revşa edebiyata Kürdi roman nivîsandinê romana Kurdî li Bakurê Kurdistanê çawa dibînî? Yani aliyê xandinê da aliyê nivîsînê da çi problem hene pêşiya roman nivîsandinê? Xandevan kêmin zêdene romanê baş tê nivîsandin ji ber ku romanê baş pê nivîsandin çi hewce ye? Ekek Ali wele ev pirsate tabi pirsekî millî ye em wer bibêjin serokê me serokê partiyên me heta ku dev ji zimanê Tirkî bernetin ez texmîn dikim rewşenbîrê me ji ber natin. Yani em çi dibêjin mesela ziman mesela rewşenbîra ye mesela siyasetê ye siyasetmedar divê ji xwe dest pê bikin yek ew du xwendin tune em karin werbêjin ji ber ku zimanê Kurdî li ber mirinê ye yani ez bi xwe werdibînim yani di salê şêstî da kek Elî tê bîra me di malên me da ziman bi Kurdî bû axaftin bi Kurdî bû mijilayî bi Kurdî bû niha birayên min gişkî bi Tirkî qise dikin da axifin ziman heliya ye yani xelk temaşê televizyonan dike televizyona wana zêdetir bi zimanê Tirkiye terin dibistanan bi zimanê Tirkiye terin bazarê bi zimanê Tirkiye bi hevra têkilî datînin bi zimanê Tirkiye ev tabî pirsgirêkekî pir mezin e bîst û yekê mehê disa roja zimanê dayîkê ye zimanê Kurdî em bibêjin bila pîroz be ji xwe te babeta xwe jî te rojekî wisa da daniye beriya roja zimanê Kurdî te babetekî wisa daniye em me got em bibêjin yar û mirat bila di rêya zimanê Kurdî da pîroz be gavekî ye li Bakurê Kurdistanê xwendin pir zêde nine me got kesê ku bi zimanê re bi romanê re mijûl be hene tabî yani divan demê dawiyê da gelekî Kurdên hêja berê xwe didin romanê û romana Kurdî dinivîsînin hene mala wana ava yani bû vê eser dostekê wî nas dikim Lokman Polat Mehmet Uzun Recep Dildar û kesê ku em dikarin navê wana niha bikarbînin hene dinivîsînin em dibijin mala wan gişkan ava yani Serdar Roşan bawerim ne olu? Serdar romanekî boynu bükükler Yılmaz Güney'i 30 sal berê wergerandibû zimanê Kurdî hîna jî çap nekiriye 30 sal serra derbas bû divê em bibêjin ke ku de tu wî romanê êdî bide çapê bila derbikeve kes mesê wisa henin li ser romanê dixebitin
مال وان قشكان ava لي ام دبينن حس كرد ava بويه مثلا حركات زماني كردي امر بيشن قافن خبط بلا هبه كاري روشنبيريه بلا تشيبه بلا هبه ليكك علي دوار زمان دا ستاندردی آوانه بوده ایشه که پرمسنه جاوی مل باشوری کردستان ام دخوازن او هیویه بدن ما امکانو درفتی وانا هنن ریل بر نویسکاری خواه بکن وشان خانات چه بکن ام بکار من پرتوکو خبر حدی بدن چاپی لبا ام جدبینو وانا جبر خدای باکور پرتوکو خواه باکور چاپ دکن او جباری که جبوی ما ایشه yani جبوی زمان جدیوه پولیتیکا هبه Yani başvuru problemi ki o hey başvur jiberke kurmancı em kala kurmancı dikeni vekta kurmancı devlement bixazi devlementir bike mecbure müracaatı sorani bike yani je sorani müracaatı farsi bike juvan ali kale bikri de li bakur bixe vekta mero van zaraba yani veki mentıkayı bikarveni وقتا مرو بکارانی دکاری وان کومزی بکه او خازینا کلمان دکانی زده ببی وقتا زمین دسانزی ترنه کر مجبوری تو یان ترکی بگیری یان جارابی بگیری یان جو فارسی بگیری دل دخازی مرو زمانی ایرانی بگیری tabi ji belki kurmancı İraniye le cihan da ne hevce merو doktor bike pizişk nizam مرو انفارماسیون بکه کرمانجی تشکی دنی وانان زمان دنیزی devciye berdedin tişti internasyonel bekartinin مرو problemi bike nizam kurmancıya vi peyda bike ne hevceye va enerji bitene anda buyuna enerjiye ye كيك علي الزمان كوجي داس شو ملت مينه yani leveke Skotland'ı jiberke tarih axe baş dizanın evzi demaxe de buna devlet ev Skoti vek millet mane zamançiye le millet heye yani zamanı wana nemaye tüdbeş zaman nemaye le zanina millet buyini heye partiya milli partiya her mezine parlamentoya wan heye her tişti wan heye hükümete wan heye her tişti wan heye le tabi vekta zaman baştire ki merhaba zamanı xet parlamentoya xet haber bide le bitene zamanın ne jiberki zaman zi peş bikebi lazım etişe siyasi da zi merhaba peş getirik hebi ezber dinerim başa yani مگو تدی سوسیالیست جی دبیجن جبوی ملت بونی دبه یک تیا زمان هبه دیروک هبه بازار هبه چاند و هنر چاندا ملت هبه کو ملت بکاره به لسر پیان بمینه yani çand her dem hebiye çand her demeye çand tegverten le bazar kujan bazara ke mero be devan ticaret kere ev bazara yan bazara mezene ev zete guertin bazar hene kitişki zede ye vekta millet be vek dikevi bin emra millet kidine yazı millet bir kolonize dike ve deme bazar ki vani serbuxezi namini az bir şartı rast nabînim ji ber ki bigêşî wî astê lazim e aliyê siyasî da bi ser bikevî wexta aliyê siyasî da derket ev dikarî bazara xezî peyda bike yan zî dikanî bibî hakîmê bazara xe yani ev merhale ye ve tiştekî ev dibêjin yani sosyalîst pîvanê wanê ji bo milletbûyînê falan ez rast nabînim. Tamam peki Ali le tişkiye zaman meje meri avat ke meje civet kere cardını zaman da afrinne. Zaman elbet pir mühim zaten jiber bir yana Kurdi haber dedine yani itirazımın jüviratınne Armanziye ve zaten jiber ki kurmancı peş bekevi merov dikari hissiye baştır bir zamanı vek beke biji. Hindik ma mego saatini başı anaha peki roman nivîskarên romanê ye meşhûr nav Kurdan da dikani kesê pêşniyar bike yan zî kîne gerek li parçeyê dinê gerekse li bakur
Ya eko li ber me rê vekir ez dikarim bêjim Kurdên Êzidî Kurdên Kafkasyayê ne cameran beriya her kesî dest bi romana Kurdî kir, dest bi nivîsa Kurdî kir. Ji ber wekî dibe em rola radyoya Rewanê û nivîskarên Êzîdxanê, nivîskarên Êzidî li ber çavan bigirin, bi rûmetî yad bikin. Romana herî xweş boy min yê Erebî şemo bû, şivanê Kurd, Heciyê Cindî hawar, Qanadê Kurd û vana dest bi nivîsê kiribûn ji ber ku helbestwana wan jî henin bêguman Fêrigê Yusuf ez pir ji Îsraîlkê wî helbestê me hez dikim. Vaya ekolek bû. Ji ber ku li wê derê derfeta zimanê hebû. Zarok li dibistanê bi zimanê xwe fêr dibûn. Îjar li Bakurê Kurdistanê ev derfet tune bû, îmkan tune bû ku Kurd berê xwe bidin nivîsê. Lê ji bo Rojavayê Kurdistanê jî em disa dikarin bibêjin li wê derê rast e. Ji ber ku cîgerxûnê me berê xwe da werê çû, ji Bakur çû. Osman Sebrî berê xwe da werê çû, ji Bakur çû. Gelek kesên wisa henin, yani Doktor Nazîf ve Birayî ve evana li Rojavayê Kurdistanê rewşenbîrên Kurdan bû. Em ew jî bi dad bikin, tabî wî bi Kurdî nenivîsî, ew tiştekî din. Mêrxasê Koçgîriyê, yani Doktor Nûrî Dersimî, ew jî wî jî berê xwe da em bibêjin binê xetê çû beşa Rojavayê Kurdistanê li wê derî jiya. Mêrik di derbarê dîroka Kurdan da nivîsî mala wî ava, yani tiştekî wî nivîsiye me nedizanî. Haya me ji nivîsê wî dest pê kir. Lê mêrik bi zimanê Tirkî dinivîsî, ne bi zimanê Kurdî. Ez dikarim tişkî bibêjim, yani biraz me qala tarîxa zimanê Kurdî kir, em çûnê goranî, me girt bir sed sala 13 merov dikarî dûrtuzî biçe, lê tarîxa zimanê Kurmancî da, tarîxa edebiyata Kurmancî da kitaba Pîroza ya Yezîdiyan belkî ya herê mühim e. Ya Kurmancî dest pê dike. Yezîdî çima zêdetir interese ji bo Kurmancî nîşandane, çima zimanê xwe zêdetir bi kar anîne. Vazî nîşan dide ji ber ki kitaba wana Pîroz Misfeya reş bi Kurmancî ye, Loma Yezîdî ji wekî ji yên Müslüman, gerek Şîî, gerek Erebî, gerek Sünni ji wan zêdetir qîmet didin zimanê xwe. Merov yazî gerek tabii. Yak ew e keke Elî, yak ji tu dizanî duayê wana gişkî bi Kurdî ye, îbadeta wana bi Kurdî ye. Îjarê li cem me mixabin em Elawî jî sazê xwe bi zimanê Tirkî bikartînin qurban. Yani ew jî êşa me ye, ew jî êşa me ye. Em werbêjin. Erê yani va ez ê distan pirskî dinê bikim daviyê çend tişt şîrove me li ser rewşa başûr û li Rojhilat jî em dikarin di warê edebiyatê da çend gotinan bikin. Li cem ona li Bakur, yani rewşa edebiyatê, rewşa romanê çewa ye, çi dikarî bibêjî? Ya işte li Rojhilat û başûr tune ye. Yani karê roman nivîsê tune ye. Helbestvan henin, helbestan dinivîsînin. Lê tabii edebiyat ne tenê helbest e. Edebiyat roman e. Roman dayka edebiyatê, ez wer dizanim. Yani tijme bipirse ez wer dibêjim. Dayka edebiyatê roman e. Çîrokê Kurdan henin, meselê Kurdan henin, destanê Kurdan henin. Henin û henin. Bi devkê hene. Lê bi nivîskî zêde tune ne. Ji ber wekî ger ku Kurd rewşenbîrê Kurdan berê xwe bidin nivîsê çîrokên xwe, serpiyatên xwe, romanên xwe, şanoyên xwe, fîlmên xwe biafirînin, em zêdetir derdikevin qada bilind. Yekî Elî, yekî Ewropayî heye, çi dibêje zanî? Dibêje siyaset tenê bi serê xwe tiştekî nine. Milletê ku tenê bi siyasetê mijûl bin, di qata binî dane.
دوێت تێدا شانۆ هەبێ ڕۆمان هەبێ نویس هەبێ هەر تشت هەبێ یعنی تو بەکاری بیل سەر بۆ ئاخفی تو بەکاری بژی بویرا ji ber wekî milletên ku bi edebiyat û çand û huneran xwe mijûlin zêdetir pêşê wana vekiriye rast em li vira dikarine bigêşine vekekî netîce zîkî mesela piştê heftê wexta xortê Kurdan yekeke destpêra wan gelek tişt dikarî bê ev giştî keşên jîr bi siyasetê hatin mijûlkirin va esas nebû pêştaçûyîna Kurdan bû paştaçûyîna Kurdan aliyê sosyal da aliyê ekonomîk da aliyê her aliyê da Kurd wekî xewanda kirin yani cevherê xewanda kirin gerek ji vanan hatin kuştin va polîtikakî zanî bû bi yekekî van tiştanan organize kirin van tiştan dizaniyan netîce ew çawa bibe ez gora planîke meşiya ez zêde naxwazim bikevim kek alêmbiya jî bipêşin tabii edebiyat ne tenê nivîs e yani edebiyata Kurdî bi dengbêjan hatiye yani edebiyata devkî bi deng yani ew edebiyata me edebiyata hezar salan e ew heye lê ji bo me giringî çi ye xwezika zimanê me biya standard li ser wî standardiyê jî te bikar biya roman şano û tiştê wiha xebatekî wiha bikira yani standart hinekî yani wî gerek merozede idealize meke hinekî standart hebin lê hinekî fleksibil hebe baş dibe eger nebî we deme ziman zî pêş te nakevî baş e ez verim pirsa xeya daviyê wekî roman nivîskarê romanê wekî roman nivîsar li Bakur Mehmet Uzun tê naskirin herkes taqibe Mehmet Uzun nas dike sebebê wî çi ye ji ber romanê wî ji yên ku paşê hatine nivîsandin baştirin ew nivîsarekî baştir e eger weriye çima yên ku piştê wî tên ev baştir romanan nanivîsînin kek alî yani beriya min dostekî min heye İkram Oğuz du pirtûk nivîsî yek rêwî yek jî romanekî din bû lê şansî wî qasî min tune bû çawa mêrik ne derket televîzyonan ew îmkan û derfet tune bû ne derket radyoyê ve pirtûka xwe ma yani dost nasên wî na êku nas dikirin pirtûka wî xwendin lê ez dikarim ji bo xwe parkî dinê bibêjim şansên pir zêde herhalde derketim radyoya aştî divê derê de me program çêkir derketim programa te li ser romanê de axifim li çend ciyê din jî disa ew derfet û îmkan ava bû û ez axifîm em ê werin Camêr Mehmet Uzun tu zanî ji welat derket derbasê Avrupayê bû bi edebiyatê mijûl bû roman yekem car li Bakurê Kurdistanê em bêjin Camêr dest pê kir nivîsî tabii Yaşar Kemal jî nivîskarekî navdar bû bi zimanê Tirkî İnce Mehmed û gelek romanê wî hene bi xwe jî bi eslê xwe Kurd e lê xizmeta edebiyata Tirkan em bêjin kir wî jî alîkarî da kekê Mehmet û navê Mehmet zêdetir derket pêş yani mesele karûxebata wî ye karûxebat pîroz e roman nivîs pîroz e mêrik nivîsî yani niha berhemê wî li berdestê menin li berdestê Kurdanin û xizmeta Kurdan da ye êku dixwînin yani tamê jê digirin lê yek tişkî din jî heye kekê Elî herkes bi hunera xwe ye yani rengê hunera min tiştekî din e camêrekî din bi rengekî din e yani ew jî taybetmendiya me ye em werbipêşin yani herkes bi usula xwe bi stîla xwe dinivîsîne yani
mesela kek Eyüp Alacabey bas kiriye goti Hasan Mete roman nivise rast Hasan Mete roman denivisini zamanı vizi geleki haşe kem zede ev ziyatiye nas kirin li belki dikariya zedetir be nas kirin Hasan Mete bixe keski şermoke li avantaj ki mesela li Suede bu yine Vekta İkram Oğuz tudbeji bedenge jibervi dengemin zedetir derdi. Kevi az jivi zedetir hatır naskirim. Yani aktif buyun. Vekta mero proaktif bu zedetir ten naskirim. Burada problemi ki veki babi yani vatış yani vahab berdevamdaki yani Ali ki da niviskar ene Ali edine da eleştirmen ene. Ev bejin jirtiya bir romanı vavavaya kemasiya bir romanı vavavaya ev derhaki romanı da fikran beyan dikin millet si xandevan zî wan vek dikin yani peşniyarê wan dîtinê wan digirin berçavan gorawî romana vek dikin tu kemasiya eleştirmenan eleştirmen tünün ya tünün yani tünün perkemin yani yak insana ki tünastiki mesela bibijim xwazikal vra bu ya me gengeşi bıkraya yani denav Kurdan'da eku eleştirmene navi Lokman Polat heye Lokman Polat camereki mesela dokude denerixine hani bir yeki nabe kemosi vijenin yani en karın bibijin ku duvar zamanda edebiyatı da hem niviskarın me lavazın ve hem ji eleştirmen anji kritiktikin ku em bibijin ser şirovetikin gitinan bibijin evjikeme yani em van konağında bir kemaniya xane skarmerbiş mem dogala xwendiye bla evjiyela u çigotiye keku Tabii, yarın Mirad belki filmi ki ditin bariye dema mro duxine mro xe dina buyera da dibine u dije zamanek herik bar zelal xaş u gundewariye eva tam ki hingivin de romane ve kedine tişt ye kedine Drej nivisandı bu muhas bir bıxınım le anda bu nizam belki vekir eri derxisiye yaxşı nizanım başa eri Abdullah Toktaş'tı gotiye deman ve bexir ha eri az baverim tiştik nivisandı bu neyse az daha nabinim Kek Ali dvrada mesele çiyet zani mesele ne perzede axaftına meneş kesi xwendewanın xwendine duxunin ditinin wana ji boyê min pir giring e yani ji ber ku tu çixwara dinivîsî tu nizanî lê wexta xelkê xwend di derbarê romanê da tiştekî got ew ji boyê min pir zêde balkêş e yani ew rê dide min pêşî min vedike hêviye dide min ez karim zêdetir berê xwe bidim kar û xebata dinê pêş va bibim ê wexta ku li ser vî romana yekem negatif rexnê pir negatif batine herhalde min ya du siyacî dida alîkî yani min nedkarî ez ê bidomînim ew jî heye yani helbet vekta derakê karbarê meran da berheme meran da tiştê baş te nivîsine mero teşvik dibî dibekî evin manek ez tişkî baş dikim berdevam bikim lê vekta zêde kes tiştê xirab bibêjim ve demê baveriya meran zê dişikî rast e min inşallah baveriya te neşikand îro min hinek tişt gotin tiştê min bigirî berçavê xe yan na tiştê herî xweş di derbarê romana yar û miradê da kesên ku nivîsî ortak giştan got zimanê wî pir herikbar e pir xweş e îşev tiştê ku herî balkêş bû têkiliya min û te bi zimanê Kurdî bû ew ji boyê min pir qîmetdar pir xweş û pir rit yani ew e kek Elî ya ji ber wî yekê ez dibêjim mala te ava gelek spas ez gerek ez spas dikim eger gotinê te daviye bin hem gotinê te daviye ez dikarinê bigirinê wele gotinên dawiyê ez dikarim wiha bibêjim zivan hebûna me ye
كردنو دف زمان خو برندن بيستو يكي مهي روجا زمان كردية لما حميان بيروز به ام هيفي دكن برسكريكا زمان كردي چاره سر دبه يعني لوازنا که روش بروش پیش ود چه و کرد بری خود ددن خواه از بیاد کارم پیش وکی دن چه پیشم که علی و دبیش مالا تاوا مالا وی جامره کو اوزانه کو علی کاریه دابو من مالا و جاوا رئیس سلاف ترک که پروگرامی گاو که نه از ترک ناکم که علی استش که دیج دبیشم نتني سپاسيات و سپاسيا خو اوزان دكم لي جلك جاميران يشف غوتاي منها بنفيسين خو و بغوداريا خو ام دبيجن مالا واناجي افا ريزو سلاوي مش بوي وانا جلك سپاس ازي بترامه زماني كرمانجي هر کی دچه کمتر ته پیواندن ته قضی کرن که سایت مخلص اردم گوتیه سدی دا بیست لی باکور بتنی کردی دی پیدن لازمه به هجمارا زیده تر ببی مرو وقت زمانی کی نورمال زمانی که روزانه به زور بکار بینی از باورم زیده تر باوریا ملت بخطی دسان زمانی خبر داده راستی آنها ستاندارد هلبتن ستاندارد به سالان آواده بیل انگلتره مثلا نابینا پر جیان دا فرقیت هیه لی ام تشویق بکنه ینک زمان خد زانن به زمان منطقه خبر بدن خازینه که مرو دکاری وان کوم که وینه برهفده داویه دکاری بگیشی زیده تر زمانی که زیادتر استاندارد كيك علي رومانا من دا قهرماني من هنا اوجي راستن نافي راستن وك سليماني احمد وك كريمي قولاغاسي وك قلبي حسني مال باطن وان ازوانا بجرامي ياتكم او ميجوي ملاتي خونا شرافه ملاتي خونا ازوا لبر وانا سري خوات التوينم يعني از فياج بيشم رومانجي السر وانا وازوانا ياتك باشه gerek سپاس از لبرا گفتار من راز سپاس دکم به وسیله بیمینم بخیر خاشیه و پروگرامامزی بلا ببی دیاری جبو زمان دایی که روجا زمان دایی که gerek سپاس ایوالا که علی کلاما مج بیرنکه ها کلاما ما رژی ونی سر از باور تمام لا ما قلوا سوادي شم من شمية مال خراب وتخديق رياضي بشاوط دلي من تراب كبره هلا بالا خذي من شمية مال خراب واسكري كرم يقول غاسي قرانا تمامي تول ما خرج ورا خذي ذا باسمي بسرعة شيلا زركيدا هوار خذي قالوا باسمي كاله زار جيبا دوابره كرم يقول غاسي باسمي بسدن قبال كركو عبدال برام انا برخي مال عبدالي مستئنه مير خاص قالوا برخي مال اقول غاسي لا متو مجال القارشي خلقمي يا ابن تشينه تراب باسمي مال خراب واشترى صوم بكم صوم قسم قرا عسكري حيدر افني باسمي يشخرا لسر عسكرنا سكينه اشترى صوم بكم باسمي نا رشيد السرير خو مال خراب وسرخنا غير خاي اجو ترى صوم بكم قرنا ولا ناشيد هذا سرير روشن سرخنا غير هلا بالا خذ باسمي خلت ماتم جرى بيج عسكري كرم يقول غاسي تمام تو المخر خاي بها تصير بك باسم برجابلك هوار خذ الشوت يا قزقان يتسواش خرا بيخذي بيصاب خرا كجي ما خي لا سمية اسمي إبراهيم أزم
نصرت تدينا خذ ويسمن مال خراب وبراء مزن نصرت كرم أفضل زيارة كرم ويسمن قليل غازن حرمته تدينا خذ ويسمن حيدر أفندي تبي عليك عسكري خشخرة ويسمن جوردا قلت هذا مشواني فناني شتاوي برخي مالا واغي ما أسفار بنا أشتر راسهم بخم يسمن فناني قولي خذاينا قال لي كنت جنان أقول بارد أبصر داد بارين فناني قيامتها تدينا خذ ويسمن ما الخراب ديتنا حيدر أفندي عسكر وعلا يشخر ويسمن يكر حسرة الله لو أغا تصير بك بس من يقريد أنا صوار يا ذبري ناولا كل شعب جود خانمة برجع بلك شودة قص خاني ذا بياخذي معاي خي لا سبيا زي الدياري تخطي قريازي قزخاني إذا كتم دلي منو ترى باسمية تدينا خذي هوارا ما خذي قلو باسمية شخورا مو الخراب إلو جفاري خذي دار كذيش كيف رواقر داداني هلا بالا خذي باسمية صواري بي ازر قصار من مالاغي مالك بتنينة تدينا خذي كرمي قولا غاسي أفضل دري برجع بلك سنين هركزي تانقا خدا هجوم داني أتشبكن فلك خاينة باسمني مال خرابو مبرخي مال قولا غاسي أفضل مسيرة نعدمينة تدينا خبضي حكومات تركيا تمامي باسمني لقول يصال بحكومات تركيا قدي قالوا باسمني مال خرابو باسمني تبي عشيرة كردستاني أتشبكن فلك خاينة باسمني مال خرابو كرمي قولا غاسي أفضل برابر ياخذ أنا مال سليمان أحمد بافر زنده قلت ورا باسمي يلوشنا ناوا تركيا إذا إدارة من ناب أمش قرب باسمي يبر ياخذ نشوت يا ويلاني ما خي لو أغا تصير بك باسمي كل شام جوتي خانمة باسمي برجع بلك شاود يا قزقاني إذا دخل ربي أخذ جماعه ولا لو ميرو أما لو ميرو هلا بالا خبدي في سبية فرزنا بسيدن قباد كلي أفضل كرم قوم مالا وشاودي وناس خواشني رابن عسكر دولا ما قلت سما أميمانا بيت تفديرو ولو ميرو تردينا خبدي في سبية مال خراب الروزايرو تزأمي خرا قرانيا سليمان واحمد قاقيش هشي في سبية نافا دوستان دجمنا قارش حكومات تركيا ديساج خرابين بيرو أما لو ميرو سبي في سبي من بالا خبر ذا زرديوار كلام العسكري ذا كذب زلي من ترى ذا في مرادي هلا بالا خذني في سبي زرديوار كلام العسكري ذا كذب زلي من ترى ذا في مرادي أزيد سب جميل وزيفار خذي ذا فلت خاينة مش خراب كرمانجي ببيجن ضايق قلو ببرجيري ببيجن يعطي تدينا خذي في سبي بهارا ولا تي مسح بهاتي